ماینên ji bo teqandinê hazir, narinçok û qumbereyên destan, damançeyek û gelek malê diziyê. Ev hemû li bajarê Qamişloyê di xaniyekî de hatin desteserkirin. 10 ta 15 kesên rêgir û keleş evçekên han bi kar danîn. Gelek kes şêlan dibûn, madeyên hişbir difirotin û diziya gelek mal û dikanan kiribûn. Asayîş bi ser wan de digire. Pênçema borî 22 Kanûna Pêşîn, hêzên ewlekariya hundirîn ango asayîş dabêjin ser vê komikahan. Ev komik çawa tê dorpêçkirin, bersivê dide û narincok û guleyan li asayîşê dibarîne. Di encama şer de endamekî komikê tê kuştin û sê endamên asayîşê birîndar dibin. Di nav de jinek 6 endamên vê komikê tên girtin û 4 kes direvin. Piştî vê operasyonê hêzên asayîşê 3 kesên din jî ku bi komikê re alîkarin digirin. Vê komikahan gelek tawan kirine. Ji firotina madeyên hişbir bigire heta bi dizî û şêlandinê. Doh yekşemê xaniyê ku vê komikê kelûpelû amûrên diziyê lê ve dişartin, asayîş bi ser de digire. Gelek çek û teqemenî, çerx û birek û amûrên ku dizî pê dihat kirin hatin dîtin. Herûha gelek malên diziyê di wî xaniyî de hatin desteserkirin. Asayişê ragihand ku ji bilî wan tawanên navborî, vê komikahan xeta xıyanetê jî ajotiye û xwestiye ewlehiya herêmê têk bide. Li gor te, ev herêm çawa dikare ji van komikên han bi carekî re paqij bibe?